Ji ber pandemî û gelek bobelatên din sala 2020an di dîroka mirovahiyê de wekî xirabtirîn sal hate destnîşankirin. Piştî bûyerên ku rû dane ev sal ji aliyê piraniya mirovan ve bi xweziya ku hîç nehatiba jiyîn tê pêşwazîkirin. Di sala 2020an de taybet ji ber koronayê cîhan di mal de asê ma, aboriya cîhanê biçûk bû, bi milyona mirov nexweş ketin û li tevahiya cîhanê heta niha milyonek û nîv kes ji ber koronayê jiyana xwe ji dest da. Li gel ku hê jî bi dawî nehatiye, lê piraniya welatiyên Tirkiyê bi hêviyeke mezin bendewarî sala 2021an in ku pêşbînî dikin di sala nû de dê ji vê rewşê rizgar bibin. Deneyimlerle dolu bir yıl oldu. Ji serê sala 2020an ve me gelek êş û azar bi çavên xwe dîtin. Hema bêjin tevahiya salê em ji malên xwe derneketin. Pareyê me nema, dahata me kêm bû. Em bi hêvî ne ku vaksîn bo vê nexweşiyê bibe delîveyek û em ji vê sala kembax rizgar bibin. Uyum sağladık. Umarım bu şekilde Hinek ji welatiyan jî dibêjin bi destpêka pandemiyê re wan car caran hêviyên xwe ji dahatûyê birîne û wekî ku dawî li dinyayê hatiye hest bi jiyanê kirine. Ji loma tûşî nexweşiyên derûnî jî bûne. Yaşamaya çalıştım. Bi rastî sala 2020an xirabtirîn sala hemû jiyana min e. Ev sal gelekî xirab dest pê kir û gelekî zehmet derbas dibe. Em li malên xwe wekî zindanê de bin asêman. Derûniya me ji vê yekê bandor wergirt. Her wiha di destpêka pandemiyê de car car me hêviyên xwe ji dahatûyê jî birîn. Lê bi peydabûna vaksînê re hêviyên me dîsa şîn bûn. Olması lazım. Saygılı olması. Di sala 2020an de li tevahiya cîhanê 67 milyon kes ji ber vîrusa koronayê nexweş ketin û zêdetirî milyonek û nîv mirov jiyana xwe ji dest da. Li Tirkiyê hejmara kesên ku heta niha jiyana xwe ji dest dane wekî 14,900 kes hatiye tomarkirin û li gel vê nexweşiyê di sala 2020an de Tirkiye bi du erdhejên tund re jî rû bi rû ma û di van erdhejan de jî bi sedan kes mirin û her wiha ziyanên mezin yên aborî jî derketin holê.